ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV em bi bernameyeke nû ya esnaf li pêşberî we ne. Weke tê zanîn em car carnan bi esnafan ra bernameyan çêdikin, bi taybetî li ser rewşa esnafan em disekinin. Vê carê jî dîsa mêvaneke min yê hêja birêz Reşit Beşar dibixêr hatî. Bixwe karmend e, esnaf e, zêrînker e, yani dikanên wî yên zêran hene, zêra difroşe. Li Almanya xebatê xwe dimeşîne, li Offenburgê dikanek xwe heye û dikanek xwe jî li Freiburgê ye. Ev 3-4 sal e di nava xebatên zêrînkeriyê de ye. Lêbelê demeke dirêj e li Almanyayê û her wiha demeke dirêj e nava kar û xebatê karmendiyê de ye. Ez îro bi taybetî bi birêz Reşît re dixwazim li ser rewşa em bêjin piyasa zêra bisekinim. Di bernamê me de em li ser em bêjin gastronomî sekirîn, sen mijarê cur be cur diskirîn, lêbelê îjar bi taybetî em dixwazin li ser mijara piyasa zêran, piyasa peran bisekinin. Rewşa piyasa zêra çi ye? İnsanên ku zêra difroşin lazim e çawa bin, diqqetê çi bikin, insanên ku dixwazin zêra bikirin, lazim e diqqetê çi bikin û her wekî din em ê li ser pir mijaran bisekinin. Belê, birêz Reşît, carekî din bêjim tu bixêr hatî. Ka em hinekî kurtayî te ji nêz ve nas bikin, temaşevanên me te nêz ve nas bikin. Beriya bernamê jî zaten ez te nas dikim, em car carna her du dibînin. Lêbelê ez dixwazim taybetî yani hûn hinekî xwe bidin nas kirin. Gelek spas. Wek hûn jî zanin ji gelek demek dirêj jî em hev nas dikin ji ber dikana Offenburgê wir de jî gelek têkiliyê me vewre çîbûn. Belê. Ez navê min Reşît Başar e, ez gelek demek dirêj li Almanya dijîm. û 3-4 salên jî em di nav kar û xebatê zêr dane, zêr ji tînin difroşin, zêr firoşin. Yani dikanê te hene. Dikanê me hene, dikanê min ê zêr hene. Yek Offenburgê heye, li Freiburgê heye, wiliye bi navê wiliye Başar her du jî hene. Yani karekî hêsan e û karekî rehet jî. û diqqetê jî dixwaze. Hem hêsan e, hem zor e, hem jî rehetiya wî jî heye. Lêbelê gerek pir tiştekî diqqetê dixwaze. Karê zêr yani gerek tu durustiyê, temelê durustiyê dixwaze. Belê. û her wiha insanên ku em bêjin zêrînkeriyê bike divê sermayeyeke wan jî hebe. Bê sermaye jî bêguman ev kar nikare were meşandin. Tabii ew bê sermaye jî karê zêr namişe, sermaye wî jî gerek e. Yani bingeha wî gelek salê me lazim e. Li vir mane me bingeha wî hazir kir û bir yardıma alîkariya dostê me jî hene. Bibên çawa firmê mezin re em dişoxilin. Ew jî alîkariya wan digihîn me. Tabii ve yekî û her wiha dervê em bêjin sermayê her wiha zanebû jî lazim e. Zanebûna wî jî tabii lazim e. Yani wekî em bêjin restorant nîne, însaneke pir zêde ji karê restorantê fêm neke jî dikare ji xwe re xebatkara bibîne, restoranteke vebike. Ama karê zêrînkeriyê herhalde ne wisa ye. İnsanê ku karê zêrînkeriyê dike bi xwe lazim e jî fêm bike. Gerek zêr fehm bike, gerek yani gelek jûrê zanistî wê hene, yani gerek zêr fehm bike, gerek çawa pisporî jê re lazim e. Durustî jê lazim e. Durustî lazim e û her wiha pisporî lazim e. Temelê wî gerek li cem hebe. Tabii me xwe de diva çend salê dawî da me hinekî xwe perwerde kir di hêla
zêrkirînê de zêrfirotinê de bi gelek bi hevala re mişuxulîn însanê baş re mişuxulîn însanê durust re mişuxulîn di wê armancê de me hinekî şêxwe pêş texist yani hinekî vê dikana dawî de a Freiburgê de hinekî zehmetî hene ji bera vê pandemiyê de em ê werin ser rewşa pandemiyê. Rêz Reşîd ez dixwazim bi taybetî derbarê piyasa pera, piyasa zêr ya giştî de niha hinekî nêrînê te bîrim. Mesela em bêjin vê demê rewşa piyasayê çawa ye, tu rewşa piyasayê çawa dibînî? Yani em wa bifikirin global bifikirin. Yani giştî em bêjin rewşa piyasa pera ya zêra bi taybetî çi li Ewropayê û çi jî li Tirkiye. Li Türkiye û piyasa Türkiye û Ewropa mere hinekî ji hev cuda bike. Türkiye hinekî ber ji ber krîzê li Türkiye ji ber problemê wî siyasî mere nikane bi Ewropa vekirî de. Yani hinekî li wira dalgalî qur hene. Problemê wê cura ye yani hinekî cuda ye. Cudatiya problemê wê hene. Ji ber wî piyasa Türkiye û Ewropa û Amerika yani bitumi mere nikabîne. Vak hevniye. Ne vak hevn. Peki piyasa bi taybetî piyasa Tirkiye tu çawa dibînî niha? Piyasa Türkiye em kanun wisa bîne piyasa Türkiye yani pir ne bawariyê nade. Bawariyê nade insana. Gelek insan mağdur e. Ana kanun ser wê yani qalbekî sağlam bibêjin. Li Türkiye piyasa Türkiye ana problem em mesela karmendê menzir ra firmê menzir ra em kar dikin giş problem yani problemlî yani hinekî em çawa bêjin ew ji balî siyasetê ye siyaseta Türkiye em kanû bibêjin. Bêguman yani piyase bi siyasetê ve girêda ye. û gorî ku tu dibêjî niha Tirkiye ji ber ku rewşa siyasî pir zêde nebaş e û piyasê jî li gorî wî nebaş e ne? Carinan em dinerin mesela zêr em bağlî zêr bipeyivin. Zêr li vira carinan em bibêjin li Türkiye gorî problemê Türkiye zêr radibe. Em ama di hundirê vî heftana da euro dolar rabû ser diha ket. Yani piyasa zêr tu dibêjî bi piyasa euro dolar ve girêda ye. Piyasası taban yani çaqa dolar dikeve zêr radibe. Yani ew hinekî bi heve girêda ye. Uçağa em bibin dolar dikeve jî zêr radibe. Çünkü zêr tiştekî em kanû ama dema dolar radibe li gorî perê Tirka zêr jî dikeve. Zêr jî dikeve. Zêr dikeve ere. Ji ber wî ew jî aslında ekonomiya dünyayê jî ve girêda ye. Amerika ve İngiltere ve girêda ye. Gorî rewşa dünyayê ye. Em bibêjin li welatekî çend welata şer çê bibe insan direktmen wek lîmaneke sağlam zêr dibîne. Zêr dibîne. Baweriya wî peratin nîne. Mesela ez bêjim insaneke hineke perê xwe heye dixwaze wê perê xwe weke pere mal da nehêle bixe tişteke. Tu çi pêşniyar dikî? Zêr pêşniyar dikî. Yani ji ber pêşerojê û ji bo dünya konjektûra dünya yan em dinerin ez dibêm her lîmana herî sağlam zêr. Yani zêrê ew jî zêrê mesela em bibêjin yatırımlık zêr heye. Yani ji ber wî havî tu kanî yatırımlık zêr bike. Yani zêrê ku bîre malda dayne. Yani malda dayne. Ama ne sibê tecar difrotiye ji ber ki demek ki dirêj bihêle berî niha bi 3-4 sala grama zêr bi 32 euro 33 euro me dikirî difrot. Yani di hundirê 2 sala da berî pandemiye zêr rabû yani em bibêjin ana ne giş ne bağlî pandemiye ne girêdayî bûn. Yani aniden ji 32 da rabû 42 euro 10 euro serê gramê zêr buha bû. Yani em bêjin 2 sal berî kî bi 100,000 zêr kirîba anaha hema sedî nîzikê sisê sedî 25 sedî 30 karê de bû. Zêde de. Mesela em dibêjin çarîkek me difrot me çeyrek em dibêjin bi zimanê Tirkî. Bi 6 euro bi 55 euro bû ana 85-90 euro yani. Hema kes nîzikê sedî çil yani. Sedî çil nava 2 sala da fiyata zêr rabûye. Wê çaxê perakî textana zêr karek pir mezin hat kirin. Peki yani carna jî zerar jî çêna ve carna jî em bêjin tu bi
تو گراما زیر جب به 5 euroydu kiri saleki dimini mezedeki grama zir daketiye 47 48 usayına becarna. Bu sajı emkanım le binerin yani ana zir wer vak megot zir bixabat heye u zir xabat avi hindik heye. Vak mesela vak bazın, vak resimli, vak reşati, vak külçe. Yani zir kulu ser xabat tekirin fiyat avi hineki daha ziyade yani. Hineki xışır mesela bir zamanı Kurdi bir xışır pirek atı dikire, davat atı dikire. Ev otomatik olarak zarar avi pire. Çünkü şugut tepire, şugut tepire. Dema dikiri, em bejin tu mecburi mesraf xabat ejibdi. Ama dema insana ki vezeri kiri dema xas bifroşe peri xabatı nikare jebigre. İşber ku difroşe da halet. Çünkü difroşe evya xurda olarak de kiri ev zer yani degrin de halin. Em bebejin havalat cemme ki duxwazenek zer difroşe. Zer ya salek beri kiriye. Beli. Gori ve em ya xabat ev jê dixînin. O çünkü dost kimeyi em lura grama vi piyasa değera piyasa çibe em duya euro ke bine borsayra dedin. Yani em vi zeri de qalimi 24 ayar vi xabatê derdi. U jüji euro ke maksimal 2 euro bine borsayra em digir. Em bir euro piyasa zer bi 47 em bi 45 digir. Usa yani zarara vi 2 euroyu. Lebere خشر به مثلا نورمال یه خبات دعوت آبن و هنگی خبات آن بزیده به ضرر آویج زیده یعنی تو دویجی لیمان هری سالم جبو yatırımı zere külçeyi ben vak raşatiye zere kellehne ona xabatı on hindikene on sadece de fikrin u frotanı da fark qawi em be tayro cumhuriyet tekriye ya jite taraşadiya krid ortavi da 20 euro fark haye fikrin u frotanı da heri to kim te da zarar dike raşati yani u külçeyi dema covid'de de rewşava çawabu yani pevaja covid'e tu zani sala pardı bijme ha marde dest bekir u evay saleki derbas bu dnava ve 13-14 mehide kari ve çawabu kanın de kan timgirti bun yani dem vekirin dem hatin girtin u carnaji be randevuya hun xabat edikin rast geleki em peneki pe eşyan yani esnaf olarak gelek insan peşi emji men nasibi xoşi tevagride kari basahne ki alikariya devlet ejibiki alikariya devlet cara avvuli pandemide lockdown'a avvuli de heneki alikari da herkesi em bir vakit bir peraki cüzi ne 1000 euro bu kiriye xo esnaf bidin danwan dure paket hatın vekirin paket düdü sisiya hatın vekirin İme demida mesela bu şahsi olarak megelek yardım ne girt. Çünkü dükkanımı Freiburg'e yürüye başar me dereng bekir bu dönem pandemiye de me bekir bu devlet yani piştik o kadar hem pandemiye destekli şunda var. Bu teknik bu ve ne kirar. Yani heneki problem derxistin. Jiber vi to alikari ve ne girt. De pervij a Freiburg'e de men hiç alikari ne girt. Offenburg'e da mehneki alikarinden me vakit kiri anidan. Yani evci alikariye ki küçük tera kiri elektriği çünkü kim girtine vay mesela dönemeki de 2 hafta ve 2 hafta ser randevuya mevekir le Offenburg'e lom tavrabu heneki insedeste ve ketibun değeri nexoşi ketibun 2 hafta bu 3 hafta bu bağırdı mevekir dükkan vekir baş bu insan gelek hatın yani mesela işte o ketibun sere hediye on lazım bun ben lazımı on hebun gelek mesela ben perer xora davun hele ki ne kadar mal derketana hatın fırsat üç para zerkirin yani o aniden cardı hatı girtin tabii etkavi gelek sermetçi bay vakit dummahay Offenburg cardı hadi girti yani tumi girti brandevu şenap ana Freiburg'e ser randevu am düştüğüm. Belki telefonu medik dostun yani
Em bibên dur bir reklam ara me naz dikin. Telefonî me dikin dibên em tişmiş ji me re lazim em tên wira kaxetê imza dikin. Li Freiburg ana vekirî. Ya Freiburg'e. Freiburg vekirî. Offenburg na. Offenburg na girtî. Tamam. Ez dixwazim taybetî bipirsim. Offenburg tu zanî nîzikî Fransayê Strasbourgê navbera Offenburg û Strasbourgê de 15 kilometre wiha heye. Li aliyê dijî dikana we ya dijî li Freiburgê ye. Ew jî dîsa nîzikî Fransayê, nîzikî İsviçreyê. Profilê müşteriyê we çawan e. Bi taybetî ji kîjan welata zêdetir müşteriyê we tên û her wiha müşteriyê we kîn e. Bi taybetî ciwanin, insanên ixtiyarin, insanên hineke rewşa wan pir baş e, yan jî insanên ku rewşa wan normal e. Ez navêjim feqîr, ji ber ku perê feqîra tune ku zêr bikirin. Yani profilê müşteriya çawa ye. Destpêkê müşteriyê we pirê wan ji kîjan welatê tê? Em kanin wisa bin wekit we ji got biraz dere em nêzîkî Fransane gelek müşteriyê me ji Strasbourgê ne û çewra Strasbourgê gelek müşteriyê Fransız tên ceme yani Kurdê Fransane Türkê Fransane Kurd, Türk, Arap, Fransız yani ê naz dikin me gelek meselen reklamê xwe kirine wek me avantaj postê de jî me reklamê xwe kirine prospekt jî me bela kirine li nava Strasbourgê müşteriyê me ji Fransa jî gelek tên û çewra me jî hene müşteriyê ama cûr bi cûr tabi em nikabin zengînî û feqîrî gorî ihtiyaciyê tabi insanê zengîn hene yani nava da ye zengin jî hene ye feqîr jî hene. Zêde normal hene. Feqîr ez bar dikim tunun zêde. Yani Almanya bibêjal Fransa feqîr kategoriya feqîriyê û zenginiyê pir ne pir ne hev cudayî. Tu em bibêjin insanekî zengîn jî kane hediyake biçûk ji malbata xwe re bikire û insanekî zengîn jî kane tiştekî hîn girantir bikire. Ama o insana feqîr jî kane hediyeke biçûk bikire. Gorî çünkü cûr bi cûr çeşitê me hene em biwer bisin. İnsanek kanib 100 euroyî jî xelatekê bikire û kaniye kanib 3000 jî bikire 7000 jî bikire. Yani gorî herkes gorî biçaxı. û te we got müşteriyê dikana Offenburgê ekserî Fransa piranî ji Fransa. Fransa têne. Erebê Fransanê, Kurdê Fransanê, Türkê Fransanê. Freiburgê Ewlora hinekî ew jî aynen Fransız müşteriyê me hene. Lê belê pandemiyê de duruma pandemiyê de me hîn tam me hevdin naz nekirin yani. Ji ber ku dikana Freiburgê hê baş nehatiye nas kirin. Hîn nehatiye nas kirin me hîn ez bawerim me reklamê avantaj postê ji me derxisî lê belê ji bela pandemiyê de zaten me nikarim derxistar. Ji ber pandemiyê avantaj postî mixabin dernekir. Sala par meha nehavir ve mehi dernexistê bar dikim. Meha pêşiya me meha hezîranê da em ê cardi derbixin û reklama dikana we jî wetî de hebe. Yani hinekî gerek reklam werkirin ama em baweriya me çünkü Kolmar nêzîkir orada. Gelek insanê Türk û Kurd û Arab di Kolmarê de hene doravê hene. İsviçre mesela turistên bajarê mezin Freiburg. û me tiştekî dikanekî pir muazzem me vekirî yani Yubilê bajarê Freiburgê de ne? Di Altstadtê de ye. Yani cîvê jî gelek baş û gelek çeşidê wê hene yani. û ez bar dikim ew derê ku zêdetir lê turîst çin tên. Cê turîstîk e yani aynen em di nava bajar de ne. Yani em umuda me baş ew bi ser kevî inşallah yani umuda me gelek. Ji Swîsre jî we got turistê wê tên, jî turistê wê tên, Türk tên, ji bela pandemî de heta siparîşê wan hene. Mesela ew jî Atatürk mesela kelle Reşadî siparîşin hatin ji ûra heta İsviçre jî müşterî me hene. Çima li İsviçre ji ber ku zêr hinekî daha bihayê acaba? Curak mixabin ûra bihayê, zêr li İsviçre bihayê. Yani gorî me vergî zêde li wir her tiştî wê zêde yani her tiştî wê bihayê ji Almanya bihatir e. û zêr jî zêrê me jî em bibe qalîta wî insanê me naz dikine mesela me naz kirîşin de ana zêrker jî tu nikar ji her zêrkerî tu em bipê tu zêr jî bikirin. Yani navê te hatî insanekî zêr îşê zêr kir gerek tu tu gerek tu wek zêr bi. Saf bi tu gerek tu temiz bi şuğul. Yani
و گوت جه فرانسا زیده مشتری و هنه او جی از باورتم جبر فیتا زیره نه Yani Fransacı aynı جبر کلاجی فرانسا جی زیرین کر هنه Fransacı Strasbourg'e zirker yani zirker Türkçe hani. Ve böyle me tercih edilir hem de bela çeşit eme pır hem de fiyat eme uygun. Hem de ali ki da çeşit pırın o hem de beguma fiyata Almanya lugori Fransa hene ki daha baştırın. Daha baştırın medibinin. Jber bir avicin ten Almanya zirdikirin yani. Ten cemme gelek müşteri yemeği Fransa hani. O beguma دوی مجاری دا باوری جی پر مهمه باوری پر مهمه çünkü yani teni insan naçe dereke ku zirli erzan ben nakre her vahacı lazıme bavariya xwe bu zirin keribine vak vajı got aynen kanı usa bejin mesela ne vak mesela her lokanta ke nam bu beli çünkü tu te zir dikri tu servetek ya tu para ki per de khazir te çikri tu xazı pe amın be yani dönemi daviye de gelek zir pe hati listin imkanı var gibi bejin yani mesela çava hani gilmerat kari ve biki yani em çava bejin em dibin iro bazı ki tu çedike tu te cemme tu biraz Ahmet dere tu xazı bazı ki xalat ki ya jilavi xu bizevjine gede bizevjine ki bu davet zir xu cem bikere hile zirci çe bunu gori mesela hem de Raşati de milliye mi düşük hani hem de Atatürk de milliye mi düşük hani patenta zir Cumhuriyet Türkiye normal yani darphane göre derkebe dönem pandemiye de mesela tam salaki mezir in Cumhuriyet Türkiye nati eznafroşun nayfrotin ya hun nikarin binen zor bu ye sinor hati girdin ama anin zahmette anin zahmet ki ama amdeleri ki de çevre de tefrotin ev ziraji lvader doruna çedibin ev ziraji tabi cesedi set ne orijinal zira yani milliye mi düşüge em bebejiniye ki tu 22 ayar dikri ama derdik evi 20 ayar 21 ayar yani tam olarak tu bavariya xu bu zeri tu nikabin yani ki mirov dikare bavariya xu be yeku li Türkiye çedibin bine merekanı yeku li Türkiye çedibin ji gele o sahtekar çenakin sahtekari wan Türkiye cihane mesela beri digoten nabe wanderke du anta bişi zeraniye yani köprü altında mesela ben anta bişi digoten anta betişte mezunwani çedibin anta bişi digot zera yani fiyatavi düşük. Eşler benim kanı ama minak gibi sabıdım. Az bebejim ki zir am çeyrek ki iro jmra fiyatavi ser 81 euro idi. Dikara çeyrek da per paretune az 85 froşum. Bu sayı lebele eğer ciranemi kanı bu ya 80 froşe demek hilak de ziri de çünkü hatın abi xabatavi belliye. Yani Jüvi fiyatı tunu kaz kemtir froş markes kanı zir mal yani zir ku jiddegera xwe kemtir hat frotun meru şüphe bikin demek ki teda işeke sahtekari heyet teda yani sedi sed peki hun zir xwe prani ji kutinin ji Türkiye'tinin hem zir xwe ji Türkiye'tinin ji İstanbul'tinin gelek karmen demezin ramdı şoğulun yani şirket demezin hani Levra ne mecbur nageman bidin lebeli bavariye yani şirketi ku hun bavariya xwe petinin em bavariya xwe petinin u jiber bavariye bigirji em bavariya xwe kwanji em nayin em mal jwan dikirin lebeli jiber wî jî merabu cihazek nava kiriye cihazek kime mesela sadece çem bajarekî tenê Almanya du bajara heye mesela Freiburg çevrama da cemetene hey o cihaz ki pır buhay fiyatı 40,000 euro cihazı peçin mesela X ray cihazı vakit demeje tu dahiye hindrevi zir takhas hindrevi tu ayaravi milçen milyon zir tedayı 4 milyon pakır tedayı giş derde khadar am sertifika ve derde khand dedim müşteriye hoş bu ki dili rahat dükkanı derkebe acaba mzir kiri acaba vi insani eskhafandın Jiber peşiya vat ştana bigrin çünkü Almanya gelek işte bu mesela koyumcular platformu icra edibejin Köln'e ev jimara mesela pır gelek yayın adışın mesela
bildiriya dişinin işte falan tarikede falan derida hakka zerket Türkiye. Agahiya dişinin. Dikkat bakın falan işte bakın jiber bir ambervat iştanan peşyayı bıkırım. Merabu cihaza mekri. En ziyade Brez Reşit. En ziyade zirda hilekari çava çeydi be. Yani di gram da çeydi be, di çekirina şekli zeran da çeydi be. Yani di çı da hilekariya zir çeydi be. Yani di gram da çey ne abi? Yani insan dürüst be zaten mezine eme em bukhum çağa em zir de. Ana jibo ku em bejin müşteri temaşevan dikkat bikin. Dema yekut xazın zira bikirin. Çı dikkat bikin? O insanı ku hilekari dikin, di çı da dikin. Yani امکانه bu sadr yani madeni bir de hilekari çedir. De hilekari de benga havi de çedir yani zeri 22 ayar ve ke zeri 18 ayar ve ke zeri 22 ayar difroşun mesela. Bu sa işte ayarı yudkhın. Ayarı düşük dikin. Ayarı düşük dikin hem de bir mesele giro bazına brezder al cemikri o stempelak 22 ayar tedahi. Ama autunuzan çüçündürüyor değil. Böyle. Ha stempelavi tüme baver buye. Tamam. Tahat cemkiri 22 ayar tepfiyata 22 ayar tekri tuçu. Ama rastı da o dükare 18 ayar. Kan 18 cidder kebi kan 19 ayar cidder kebi. Çünkü tu imkanat tuya 18 ayar ne de 19 ayar derdi kebi. Tu çağa tu zoy gaviye heye mesela test gaviye tu le de dernak kerdi testida. Ancak tu te khunduri cihaz Duvar cihazas kanı işler bir yere çen ayarı. Kanı bir beji mesela çok az prosent zert edeyi, çok az prosent fakırt edeyi. Jiber bir havi yani gerek dikkat verkirin. İnsan ki mesela tüpe bavar ne bu? Meren araştırmacılık, ser nasal, ser dosta, ev insanın kanı hile bikin, ne kanı hile bikin. Mesela bu gerek ki demek ki manhaj mgotji ana insan zir kar zir bi ki gerek hani ki çava bejim tersavi juhade habe yani gerek ki ucdani bir habe. Yani işçağa insan bu ucdan hareketle ki kanı pır bu karede olsa ya fakat kar zirde beguman daha ziyade hassasiyet. Tamam hassasiyet tabii ya mesela cumhuriyeti mesela yatırımlık amaçlı gerek insan ime gerek dikirin. Devi de cihile çekirin. Mesela beri avtuşanatı ne bu darkhane dağıt damga darkhane dağıt sağlam bu. Tezani bu ki patentavi Türkiye ati kesinlikle hileti bir mesela devlet gibi proje normal hileti şey ne abi. Ha ija av ana kopi kirne şura kalıp mesela insana çekirne yani derdi kevin piyasa yani. Mesela em duymadık derdi kevin piyasa. Peki de gramajı da sahtekari çedve. Yani mesela bejin müşteriye ki hat cemte has zireke bikre zir embejin 20 grame lebeli tudveji 21 gram derketiye. Yeku de gramajı da sahtekari dikin hene. Yani bebejin yani hene yani insanı bu sadıkınca hene. Ama kemtir ez. Lebeli em bebejin. Belki insan dikanı bizan bin çen gram. Kanı yani Türkiye ama az binin serho mesela her dükkanı mecli meçağa insanı kitap cemaziyet dikirin meberi teraziye medayı insana. Jibo bibine. Jibo bibine. Ben ve hak was gramı ve gramı yücem dikin sertifika. Mesela bejin zirin kereke niyeta xarab. Nikare ayari teraziye xarab bike. Gori yani mümküne. Mümküne tabi في هوية تني وممكنات مثلا أمل جمع إيمن بتوفن يعني وشاو عربي تف عربي وان هنا إيماجي أوجي أيشونغ هي مثلا yani denetima devleti heye devleti ser terazi heye yani carcarına devleti teraziye denetim dike çavani 2 sala tüfi arabi heye qadiye tuni kan derke bir trafiği beli او teraziye vüsa وك aynen denetima devleti de morivan he yani her 2 sala cari devleti teraziye kontrol dike yani yani dur da hile ha insan ki şu bir kaçağı geçip işte gidin yani bu sadece dikarın çevikinen bejin insan eke yani hilekar ve dikara her şey xob sab xabitine devleti teraziye ke o denetim dike morle dixadiçe ama piş denetimi o teraziye datine koşe eke teraziye kedin
Yakup ayarı vileysiyet dikare dayne vederi yani 20 grama ve ke 21 gram nişan dike evcite vi mani ji kilo eki 5 gram zedetir nişan dike yani mesajı dikare hilekayı dike. Bağlı dürüstiyet insana yani normal mümkün her şey mümkün. Dünyada dve dönema setsala bir süyeka her şey mümkün. Yani em bebe tişteki ne mümkün tüneyi. Ama insan vakit insan ki tu her tişteki şey bikir ana ne vakit lokanta ki tu her nane gibi ko u tu kira her te ya te dukkat zede dahi ya da dukkat kem dahi tenane ki hoş vari turavi o tişteki dine. Lebele işe zer işe ki daha dikkate gerek yani gerek daha ne ki vere dikkatli bir yani çünkü mesela yani ki dikkat yani hem vicdan lazım hem hem bejin hassasiyet a esnaf lazım. Esnaf lazım. Ne olsa ben müşteri hem bejin insanın desalın yani yaşlına perzede tişta femnakın yani insan eke bixaze hile kariye bike rahat kare hile kariye bike yani teraziye uy hatı be denetim kirinci ne hatı be denetim kirinci perzede ne mühim jere lebele kanı yani müşteri ki hat cemme biraz saval bik mesela kanı saval bik mesela fiyata zer saval bik eştera bejim çav bejim yani beriye var zer bikre lazım xahne ki agadar bik ya ji zerçi ev zanı pek sedisat bavar kan her yani zani bavarı per uçtaki önemli yani önemli prey kültüra medaji usayda kültüra kurdi da gerçi kurdire mev arabi türkiş benzeri hevdeni lebele kurdi da per dikkatli yani mesela millet me Irak ve da per tecrübe wan hani per mesela bu vakit az bir Irak Suriye per peşteketi Prezident sertisekin yani nikaş tıkım tara. Ve baskir az bepırsın Freiburg'e, Offenburg'e yani nava müşteriye ve ye Kurt'a ziletir müşteri ki ne parça Kurdistan'ı hene? Hadi her parça Kurdistan'ı müşteriye mehene. Yani en zede ana Offenburg'e mi per müşteriye mi per zede Kurdi Kurdi Bakur'un heri. Ye başur jiyaz başur jihane. Ve dema döne davida başur Rojava jineki Rojava zede bunu. Kurdi meyiz mesela en Kurdi men ezdi hane avji ye başurun avji gelek müşteriye medvi belgaları doğru Offenburg'e hane. Jibot kana Freiburg'e müşteriye ve ye Kurt zede hane vederi. Yani jiboko az bizanım bin birasti Luan deran zede Kurt hene tünün. Luur müşteriye me Kurt gelek nora. Freiburg'e her çar parça zikko hene. Yani zedeyi Kurdi me Rojava u Rojava yani başur hene. O Kurdi me Türkiye mesela malbat me gelek luur hene mesela dora Freiburg'e hene nas dosti me hene. Hem nazikın belgam yerdine hani şırnakı hani yani gelek yıgıran şart hani yani bir tevayı ve bir Kurdi Türkiye perçedina bitin cemaat. Yepeguman ye Bakur Luvanlara daha az zeden. Zamanda hatına. Ve az bağırdıkım Kurt ciber kuhunci Kurdun Kurtçu xana ekel Kurda dikirin. Bağırya xazire bu Kurda tinin ciber ve ekeji yani için yekud xazın zera bıkarın teyin cemve juvat xazın bıkarın. Kanı bu sababin bir zamanı van cem. Yani hatta imkanı bir zamanı Kurdiye dağıtın. Ve ucu keyf alan jerdi. Müşteriye meçaatın bu zamanı xan tuan peşvazi dike. Tabii keyf alan jerdi. Vak xulvala da hasbine. Ama vak esnaf beguman hun hitabı hamu kesat. Yani Türkçe müşteriye mehane. Yani müşteriye ve Türkçe hene. Arapçe Fransızca Almanca hene. Ama zedetir Kürt embejin ciber kuhunci Kurdun. Kürt bağırya xazide Kurdatinin ciberliye ki iştinin geri var. Müşteriye metece. Estişteki dici idxazın cevap birsın. Ve de ne en zede çi çeşidi zer defrotun. Yani insan çi çeşidi zerat xazide bikre. Yani imkanı bu sabecin döneme pandemiye de hene ki insana
pır mela kudayı ser yatırımlık. Yani zerreki zeder li xebat çey nabe. Xebat çey nabe. Yani direkt mente dibel mesela reşati ya külçe cemte heyem. Külçe jî dixwazin bikirin. Yani ve xebat avi kim yani kiri frontanavidan bir seri grami euro 2 euro dilizi çağa difroş zararı nake. Yani xebat jêra tune zêde. Aynen mesela. Jiber bir havi yani yatırımlık ana pırli. Çünkü belki davet tüneyne. Davet tüneyne xışır pırnel hesanın yani pırne millet nakırın yani. Ana zêdetir em bêjin zêrin ji bo helanînê tên kirî. Ji bo helanînê ki demek peş pêwîst bifroş. Ji zarokê xwe ji yatırımlık olarak malî de bisekirîn bazının. Ev dema pandemî biqede ki em hêvîdarin wê biqede yani di meha Gulanê da meha Hezîranê da û pêşrez bar dikim ji meha heşta şûn ve wê pêvajoya daweta dest pê bike. Yani wê demê êdî zêrê ji bo daweta bifroş. Em divê umûdê den yani me haziriye xwe kirine ji muxabin hinekî problem hene yani em hîn tam em nizanin ew vebe nebe. Yani em divê umûdê den eğer vebe belki ev tiştê me va pandemiya me dawiye bêhêlin û wê karin baş bikin yani. Birêz Reşîd yani dema daweta em bêjin hat insan dixwazin daweta çê bikin û ji wan re zêr lazim in insanê ku tên cem we em bêjin tên ji wan re bazin lazim in guhar lazim in gulîsk lazim in zam tiştê din lazim in hemû tişt herhalde dikanê de hazır tune ne? Yani tünukan her tiştê hazır bikin. Tabii bu katalog heye. Curayê me pir lebelê mesela yani çeşidi wî pirin. Bi tevayî a Freiburgê me çeşidî pir mezin xistî. Li Offenburgê jî hepas çeşidî me hene. Lebelê tünukan her müşteriyekî zevqa wî tünukan yani ne karî bersî ve birî hemû müşterî ya. Yani zor hinekî. Ji ber wê yekî katalog heye. Ji ber wê jî katalogê me hene. Yani müşteriye me dibe ki em vê modelê dixwazin. Bu modelê xwe quretînin. Fotoğraf dîne, ser internetê, telefonê nîşanê we dike. Yani kanı her modelê ji me bînin, ji me bixwazin yani. Müşteriye me kanı her modelê ji me bixwazin. Hemû modela jî dikarin sîpariş bidin. Hemû modelê ê bi dilê wan ji gustîrê zewacê hettanî em bibin yatırımlık, hettanî kolye herî giran. Yani çi bixwazin ji hundirê heta 4 hefta imkanı ji wan re amade bikin. Yani dema sîpariş didin ji 2 hefta heya 4 hefta Monatan em bi toptanciyê xwe daaqifin em siparişê wan dişînin ji Tirkiyeyê û ji wê de tê hinekî berê 2 hefta de dihatin ana hinekî dönema pandemiyê de hinekî bûye zor bu yani sînor hatine girtin yani hatina wî anîna wî zehmete zehmetiya wê çî wî ji ber wî havî 4 heftan monetanê didin müşteriyê xwe hema ew gorî dilê wan ew çi bixwazin wê her tişt cem mevcut yani imkanı bînin ji wan re. Ama ji ber vê yekî bêguman temaşevanên hêja yên ku em bêjin di meha nehada meha heşta meha nehada dixwazin dawetan çê bikin lazim e hineke 5 ta biçin cem zêrîn keran ku dema dawetê xwe çê kirin dema ku ji wan re lazim bû zêrê wan hazir li cem wan hebin ne wisa wisa yê mixabin yani bibêjin ana giş her tişt hazir heye tiştekî ne rastı lebelê de her demek zû de em ji wan re tînin mesela em kanîn bazin wa tiştê wisa ne mecbur ji Tirkiye jî bînin li viraja Tirkiye me hene em zêrê 24 eyar em dihellînin yani ana dönema pandemiyê de bak mi got sînor girtîne anha jî em siparişa çê dikin em zêrê xwe 24 eyar em ji wan re diqelibînin 22 eyar hama û sertifîqa wî jî em didin destê wî em mesela wek ji bo dilê wî têkevcî wekin hama em pêşiya sextakariya jî em bigirin ji bo müşteriyê me bi dilekî saxlem ji dikanê me derkevin hûn sertifîka jî em sertifîkatê wan didin mesela em 22 eyar 22 eyar 14 eyar yani ew sertifîkatê wê wateyê insanek em bêjin bazinek cem we girt we sertifîkayê da nivîsî 22 eyare aynen 10 sal şûn de jî ew insan dema wê zêrê bive here bazinê bive here derekî din bixwaze bifroşe li kê derê dema firot problem derket jê re bêje ev ne 22 eyare 21 eyare wê demê dikare were
Dikkanı var cema yani problem tine. Yani hun kefili. Em kefili u zêrê xwe. Ev pir baş e ji ber vê yekê jî dibe mero ji hemû kesan re bêjin dema li cem zêrînkeran zêra dikirin lazim e sertîfîkayê jî bigirin. Ne wisa? Yani mecburi wê sertîfîke bidin. Yani hun weke zêrînker viya pêşniyar dikin. Em mecburin müşteriye xwe memnûn bikin. Em mecbur wê garantiye bidin. Devlet jî viya mecbur dike. Devlet dibêje Alman mesela hun li Almanya kar dikin. Devleta Almana jî ji we re dibêje hun mecburin sertîfîka bidin müşteriye xwe ya na. Yani Almanya devlet Alman ne mecburi tu sertifika bidin. Nabêje nabê leki tabi kontrolê wan jî hene. Lê belê şikayet li ser hebe. Em bibêjin ew jî dikeve binê kontrolê. Hema pir nadir yani pir tiştekî ne dibin kontrolê de yani devlet bibe yani çünkü ne belî jî ne xuyayê jî yani devlet ya nika kontrol bike. Belê. Ev prospektûsa we ye, flyera we ye ez bar dikim. Ev ya Offenburgê ye. Belcema hatî çêkirin. Belê, ev dere medya çêkiribû. û a Freiburgê di dawiya bernamê de jî ez ê navnîşana we ya Freiburgê û ya Offenburgê jî em ê di televizyonê de derbas bikin. Gotinê we dawî hebin em bigirin. Em gelek spasiya dikin. Ez jî we spas dikim. Ji dostê xwe re, ji müşteriyê xwe re em divê hinekî alîkariya me bikin. Divê dönema pandemiyê de em hinekî gelekî em çawa binin. Problem hene. Jêla aborî de hinekî siqitî çêbûne. Tabii ki em dixwazin müşteriyê gelê îsanê me, îsanê Kurd werin cem zêrkerê xwe yani werin cem Yani bi dilekî rehat dibêjin Kurd dikarin û bêguman müşteriyê din jî Türk û Ereb jî dibêjin bi dilekî rehat dikarin werin gelme zêra bikirin. Bê problem. Yani kanı bê problem werin zêra bikirin û çeşidê me bak niha gojî gelek çeşidê me zengin hene yani aksesuarê me zengin hene. Hele li Freiburgê 5-6 metrekare ciyeme heye gişi mezerani yani de her zevke de heye Arap rahi Kurd rahi yani gori zevka herkesi zer cemaat dedik de her cemaat dedik yani brabi xam icab nakin derke dur da her yani kan var Offenburgê milleti me Fransa bevejin Kurdê me Fransa Türkiye me Fransa kan mesela 15 kilometre 20 kilometre ne duru icab nakin dur da her بدأي دور دارم كان الجامعة هر شيء ببين يعني. و قالك سباسيا خو جوارد. أجوا سباستكم. براي أحمد يعني وبادر فتاة وأز تخازن ببيش إن شاء الله برنامج جنو دام جاردن هبد ببينن وتلفزيون وإن شاء الله دمك نزيك دا ور ببيش بكبه. سباستكم. Ecî spas dikim temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya esnaf heya carekê din bimînin şê de silav û hurmet.